Li Endîwerê roja yekê Gulanê hat pîrozkirin. Bi vê boneyê jî banga yekrêziya Kurdan hate kirin. Nûçegihanê me Diyar Hesam atmosfera pîrozbahiyên ger li Endîwerê bi vê raporê radigihîne. Ya bo yanî îro wîn hatine we berê xwe dayê endî werê da ku wîn rojekî xweş derbas bikin. Yanî peyama te çi ye? Xwedê peyama min ew e hema tiştek peyama min nîne. Peyama min Xwedê heye û Kurd pêş bikevin. Min tiştekî dî navê. Ê krîza Kurda dixwazin. Yekîtiya Kurda dixwazim û pêşketina Kurda dixwazim. Min tiştekî dî dinyayê de navê. Emrê min bûye 670 salî ez bûme hizbî û heta niha vî vîyanî û vî heta niha ez dixwazim bine yek qene dişê xwe bêxin hevdû de ev xortê nestê li hemû bi hev bêne kuştin û qene em bigihine helekî û em tevde rûnin bixwin parînanê semed eweka vê niha îro vê roja xweş. Gelek spas. Sax bê gelek bê serçava. Belê bînerê me rastî jî yanî di heftî saliya xwe de dibêje peyama min tenê yekrêziya Kurdan e, tenê ez dixwazim hêvî giya min di vê dinyayê de ew e ku Kurd bibin yek û ez yekrêzî û yekhelwestiya Kurda bibînim. Em ji herêma Koçara hatine Endîwerê û gel yanî ji Hesekê, Dirbasiyê, Amûdê, Qamişlo yanî coşeke mezin hatiye vê dê. Em dixwazin yanî ev roj bibe roja serkeftinê, bibe roja yekîrêziya kurdî, bibe roja aramiyê, bibe roja aştiyê û em vê rojê em şervanê xwe YPG û YPJ û hêzê ewlekariyê em pîroz dikin û inşallah ev roj dîrokî ne û dema pêş de serkeftin ji bo Kurde û bijî bijî û bijî gelê Kurd. Di yekê Gulanê de Roja Cîhanî ya Karkeran de peyamê li vir lê Endîwerê derdikeve pêş, banga yekrîziya Kurdî û banga avakirina kongerekî neteweyî tê kirin. Gelê Rojavayê Kurdistanê îro di Roja Cîhanî ya Karkeran de wê peyamê didin ku tenê bi yekrîziya Kurdan em dikarin mafê xwe û hebûna xwe di Sûra Nuh de misoger bikin.